çavên te welatek û kenê te şerek û porê te yê dirêj tariya şevek. Gulsorin lêvên te mîna çiyayên zagrosek, riya ku tu tê de dimeşe gul û kulîlk şîn dibin di wê riyê de. Her azadî û evînim ji bo te ez cegerxwînim, her şervan û parezvanim ji bo te ez tol hildanim, her welatek û sînorim ji bo te ez Kurdistanim û her pirtûk û tîpim ji bo te ez helbestvanim. Peça Kurdayî tu û ez bi te serbilindim, layê Kurda me ez û ala rengîn bilind dikim. Em her du em ê bi hev re civîn bibin û em ê bi serkeftina dewleta Kurdî şa bibin û em ê bi serkeftina dewleta Kurdî şa bibin.